Çanda dayıktiye ku bingeha avakana civakbuneye her çıkas erişin zihniyete bavıksalariye druja meya irode bitomeji evi hin civakanda hebuna xwe biparêze. Çanda dayıktiye bi kurtî ew çandê ku ji aliyê jinan ve tê birêve birin. Di vê çandê de bereva jî çanda bavıksalariyê jin rêveberên xwezayî ne, yanî rêveberiya wê ji xweber derdikeve holê. Di çanda dayıktiyê de du faktorên civakê nayê paşguh kirinê. Herkes xwedî erkek ye û li gorî erka xwe tev digere û desthilatdarî tune ye. Di nav civakan de hema em dikarin bêjin ku bi tu awayî tundî, zilm, desthilatdarî û her wekî din tune ye. Di pergala van civakan de jin li her qadê xwedî gotinin. Jin jiyanê birêve dibin û civak li dora jinan têşe digire. Jin berpirsiyariya li destê xwe ji bo bextewarî û aramiya civakê bikartîne. Xwebûn, xwenasî ne.